نویسکار، کردولوگ، سیاستمدار و ولات پاریس ji Kurdên Qazakîstanê Kinyazê İbrahim Mirzoyev di 74 saliya xwe de li xerîbiyê li bajarê Almatiya Qazakîstanê wefat kir. Rasiyan pir berketin yani ev onda yekê mezin bûn ji bo Kurdan, ji bo ronaqbîrê Kurdan ji ber ku Kinyaz İbrahim marvekê rêzê nebûn. Di serî de ez ji malbata rehmetîkekî Kinyas ra sersaviyê dixwazim. Çimkî ji bona milletê me însanekî gelekî qedirbilind bû, zane bû, rêber bû. Bi rastî jî cihê wî tije nabe. Mirzoyev ji eşîrên Serhedê Celalî ye. Lê ji ber ku malbata wî di salên ewilên Komarê de koçî Qefqesyayê kiriye, rewşenbîrê Kurd ji welê dûr li Ermenistanê ji dayîk bû. Ji ber ku wê heyamê li herêmê şer û pevçûn xilas nedibûn, li xerîbiyê jî koçer bûn. Wekî ku wî di bernameya wext çawa derbas bû a TRT Kurdiyê de gotibû, malbat wek deyrên bêhêlîn bû. ولات به دولت و که دایره به هلینه هلینا ویتونه کی در داده ورا داتینه اوته کشم جارا سیمین و جوهر خو گوست Got ku em sêwiyê milleta ne. Di nav milleta da em sêwî ne. Çimkî me sê miriyê xwe li welatekî binax nekirin. Mirzoyev ji ber şerê Ermenistan û Azerbaycanê hatibû Qazakîstanê. Xizmetên wî yên ji bo zimanê Kurdî jî li wir dest pê kirin. Bi saya wî bi hezaran zarokên Kurdên li Qazakîstanê Kurdî hîn bûn û xwendina xwe bi Kurdî kirin. جارا اولن گرم درس زمان کردی آماده کن کتاب گرکن الفبا گراماتیک زمان کردی و کتابا هیمبون زانستا کردی گره بچکرنه او کارا ماکر من کتابا زمان کردی بنا درسخانه دو پنجا سبا زاروی تازه دست بدون و شش نها Li aliyekî bi xebatên zimên, li aliyê din jî bi siyaseta herêmê û Sovyetê re eleqedar dibû. Lê li gorî malbatê êdî wextê wî yê zewacê hatibû. Mirzoyev rojekê di dawetekê de bi gotina wî keçikeke delal keça Tahîrê Temûr dibîne û bi wê keçikê re di 1974 de dizewuce. 5 zarokên wan çêdibin. Li gel xizmetên wî yên ji bo Kurdan û Kurdiyê, Mirzoyev ji bo gelê Qazakîstanê jî rûspiyekî bi qîmet e. Wî ji bo demekê alîkariya Serokkomarê Qazakîstanê jî kiriye.